kurdê brûmet. Kurdê ji hemî însanan brûmettir. Ji kurdê goj hemî dijminê xwe bextir û ji hemî dijminê serdora xwe baştir bû ujdantir. Ev tişt li cem kurda tenê peyde dibe. Qasî gor cem kurda heye li der cem serdarê go Kurdistana rengîn bindest kirine tune. Wego mineha got ava camêrê Alman gol vê de hazir temama ji bo êzîdiya taybetî ji bo kurda piştgiriya xwe diyar kirin. Lê çi ji me kurda tê xwestin? Yekîtî, tifaq, hevgirtin, biratî. Wî tiştî li cem xwe çêkin. Gerek ev tiştî cem we çê bibe. Bale niha dirêzê da em ê li muzîka azadiyê guhdarî bikin. Taybetmendî vê gruba muzîkê heye muzîka azadiya internasyonal yani wek kurdî gotî navneteviya ema wê strana Şerfedîn ji mêvanê merbêjin. Tije semule dana le la pe
sana Serehina kadlığı Mıhvesta yabani Seydiya ter oturdu Tore vajı kılama Serehina kadlığı Mıhvesta yabani Seydiya ter oturdu Tore vajı kılama Tore vajı kelam.